Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Xuşk û birayên ezîz, silav û rêz û hurmet bi xêr û selamet min hatin. Xuşka min û birayê min. Îro em ketina demekê de yanî vê zemanê pêşketina û teknolojiyayê û telîfonê bala gelek cemaeta, gelek musulmana, gelek bira, gelek xuşka ji vê pirsgirêka hatun neye. Îro tu dibînê gelek însan suretê xwe bi selfî dikişînin li xwaringehekê ne ew dibêjin met'amekê ew dibêjin liquntekê ne xwarin suretê xwe dikişînin yan meselen erebek teqsiyek kirîne pîqabek kirîne suretê xwe li balê dikişînin yan meselen çûne cîkî seyrangehkê suretê xwe û malbata xwe tavêjê. Em ne ser mesela yanî çime werê dikin yan werê nakin nuqteke dî ez ê ser tirkîz bikim ser biaxivim vê dersa mubarek. Gelek îro însan heya wa ji wan nîne ino wextê însan xwe li ser sosyal medyayê suretê xwe dikişênê û meselen malê xwe dê xuyakirin yan malbata xwe yan Malê xwe yan erebê xwe teqsiyê xwe inu ev mesela han gelek însan hesed bi wan heye. Gelek însan çavteng in. Gelek însan çavê wan hene. Heta di şerîeta îslamê de çav sabit e. Nazar sabit e. Pêxember aleyhi salatu weselam em şiyar kirine û dibêje wek hedîsa Tabaranî û Şu'abul Îman û kitaba Hulyet el Ewliya ya Ebu Nueym el Esfahanî. Ku Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam isteînû gotiye isteînû ala qedai hewaicikum bil kitman. Pêxember gotiye xwişkê min û birayê min gotî alîkarê nefsa xwe bin îşê xwe ê mala xwe Bi cî bînin bil kitman, bi kitman yanî tiştê xwe dernexin, tiştê mala xwe dernexin, tiştê xwe ji alemê re nedin xuyakirin. Fe inne kulle zî ni'metin mehsûd. Her însan xweda ni'met, dijminê ni'meta wî hene. Wextê got suretê xwe digirê û tu bela dikê ê mala xwe dê xuyakirin yan zarokê xwe yan Malê xwe yan teqsiya xwe pîqaba xwe ereba xwe. Tu bizanê terefê dî de jî însanek heye çavî nake yek û yek e. Mimkin ev însanê henakê biriya vê telefona han, biriya vê diya henakê karê vî çavê nezer bi teve bidê Vî malê hat tar û mar kê. Pêxember gotiye eleyhî selatu we selam, gotî isteînû alîkarê nefsa xwe bin îşê xwe bikin bi dizî bila kes nebînê Xwedan her ni'met dijminê ni'meta wî ye. Eva delîleke sabit e inu însan wê nezerê li malê wî xê, li canê wî xê, li îyalê wî xê tabî nezer jî wek sihrê ye wek ey nexweşiyê ji nexweşiyê dinya ye bê îrada Xwedê nabê. Lakin însan gerek îhtiyatê xwe bistênê. Însan heya wî ji wî hebî. Heta Xwedî Teala qala mirov kî dike dibêje derheqê wî de welewla îz dexelte cenneteke qulte ma şa Allah. Însanekî malî wî hebû qisseta wî di Quranê derbas dibe. Malî wî nakê hebû wesfê xwe bi malê xwe da. Wesfê xwe li cem malê xwe da got ev malê han Min bi aqilê xwe standiye, ev malê ha min bi min bi jîrebûna xwe standiye. Sibehekê hat got ev malê ha tar û mar bûye, malê wî berabat bûye. Hin ulema dibêjin wî bi xwe jî çavê xwe bi malê xwe veda. Heta hevalê got gotî lewla qulte îz qulte maşa Allah. Te got bana maşa Allah tebarekallah bela pê te nedihat. Vêce gerek însan miqatebî wextê di suretê xwe dikişîne di bala dikê. û malê xwe yan zarokê xwe yan tiştê li ba te heyî, dijminê vê nimeta hena mimkin e halê te nexweş bê. Gelek însan bêjê halê me xweş bû, bereketa me nema, bêjê malê me çû, tiştekî me nema. Ê birê bi sincê te bû, xwe hem sincê te bû. Tu çî mala kî te qala malê xwe kir, tu çî mala kî te qala perê xwe kir, tu çî mala kî te qala emlakê û erasa û eradê xwe kir. Ji vê ewkê ev nimeta ha biriya vî çavê ha ser te ra bû. Hedîsa Cabir ku pêxember gotiye el eynu heq ku pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam gotiye çav nezer rast e. Gotiye. El-eynu heqqun leturidu r-recule el-qebr. Zilamê saxlem tiştek pê ve tune ya û ê nesax kevê, nexweş kevê tê kevê mezela. Eger îro mezel vebin, behreke mezin ji ve însanê ku dimirin ji nezerê ya û ji çava ya. Tayb qudreta Xwedê Teala Ezze we Cel, lakin sebeb bû nezer. Pêxember hedîsa xwe dibî dewam dike, dibêje û edxelet el-cemer el-cemel el-qidr. Ew deveha mezin karê bixê beroşê de. Û pêxember hedîsa xwe berdewam dike gotiye û ektheru ehlu ummetî û ektheru helaku ummetî bil eyn. Bijê bêhtirîn, pêxember dibêje bêhtirîn helaka ummeta min, zirara ummeta min got tê serê wan bi çava ye. Bêje îre û pêda gereke til xwe miqate bî, tiştê xwe bela nekê. Bêjne zarokê xwe, malbata xwe, tiştê xwe li cem cîrana, cem alemê me îro halo xwariye, îro halo malê me hatiye, gerek van tişta nebêjin çunku ev malê han, ev rewşa hûn tê de mumkin îhtîmaleke mezin însanekî çavî wî hebe vî malê han, vê rewşa ha berebat bike, vê xêr û xweşiya hûn tê de li ser we rake û hûn têkevin rewşeke feqîrî û hejarî ku we bîra wê nake nedibir, biriya vê telefona han ku we bela dikir we tavê te sosyal medyayê û heya we jê nebû heta ku ev malê ha, ev nimeta ha, ev lezzeta ha li ser we rabû. Vêca gerek însan li xwe miqate bê di vê mijara îro de ev nuqta nezerê û çava, Di şerîetê de heq e û pêxember gotiye aleyhi selatu weselam û di Quranê de jî sabit e, Ve în yekadu ellezîne keferû leyuzlîqûneke biebsarîhim. Wel'iyadu billah Xwedê Teala me tev de şiyar bike, Xwedê Teala me tev de efû ke, Xwedê Teala me tev de biparêze ji çavê xêrnexwaza, ji çavê însanê çavê çavê nebara, Xwedê Teala me biparêze çavê însanê xêrnexwaz, ji çavê însanê hesed. Allahu Teala me we tevda biparêzî bi xêr û xweşiya xwe, bi rehm û sitara xwe, heya xeleke dî û li mênd xêr û xweşî de. Weselamu aleykum werehmetullah.